بين العمل الإنساني والتنموي. هەلبەت ev yek bi hevkariya navdewletî pêk hat ji bo hemahengiya alîkariyên ku ji Sûriyê re tên şandin û li hevanî nawan alîkariyan li gel pêşîneyên niştimanî. Bêguman merasîma îro ji bo dirêjkirina projeyeke jixwe hebû ku bi pişt evaniya Komara Koryayê dihat birêvebirin. û ji aliyê sê rêxistinên neteweyên Yekbûyî ve tê cibîcîkirin ku ew ji UNICEF, UNDP û WFP ne. Me di van projeyan de gelek giranî da ser piştevaniya binesaziyê. Ji ber vê yekê beşeke mezin a projeyan dê li ser rakirina mayînan, vakirina kavilan û jinû ve bikaranîna kavilan be. Li gel binesaziyê ku piştevaniya torên avê û wezgehên avê ye, beşek ji projeyan jî dê ji bo pêşkêşkirina xizmetguzariyên serekeyên wekî perwerde û tenduristiyê be. Destpêkirina qonaxa duyema bernameya me ya hewaçûnê qonaxeke gelekî giring e. Projeya Revîvê 2 ya Komara Koryayê pabendiya berdewam a Korya Başûr nîşan dide ku li gel gelê Sûriyê bisekine û alîkariya civakên xwecihî bike da ku hêza demdirêj ava bikin û rê ji bo sekamgirî û hêviyeke nû xweş bike. Ev rojeke gelekî giring e, ji ber ku Komara Koryayê bi şandeke gelekî pilebilind li Sûriyê. û ew bi bingehîn alîkariyeke nû bi bihayî 19 milyon dolarî pêşkêşî Sûriyê dikin ji bo xelkê herî hejar. Derbarê beşa bernameya xwarinê ya cîhanî de em alîkariya nêzîkî 200,000 kesî ji wan malbatan dikin. Ku zarokên wan bi kêmbûna xurakê ketine yan jî ew kesên ku bi awayekî giran kêmasiya ewlehiya xwarinê dikişînin. û dê alîkariyên darayiyên rasterast ji bernameya xwarinê ya cîhanî werbigirin, ev yek ji ber bandora wê ya li ser aboriyê girîngtir e. The program is all about ensuring access ev bername derbarê misogerkirina gihandina perwerde, to water, clean water, awa paqij û xizmetguzariyên tenduristî û xurekiyê ji bo zarok û civakên li Sûriyê. the children and communities in Syria. This is the program. Ev bername xwebergirî û wêjînê bihêz dike û dikeve çarçoveya karên serekeyên hikûmeta Sûriyê ji bo wêjînê. Priorities of the government of Syria. بالشكر إلى برنامج